Rêya telîfonê em ê berê xwe bidin Tebqa ji wê derê Xaliya Mihemed endama Kombûna Jinên Zenûbiya ya Tebqayê beşdarî bultena me dibe. Birêz Xaliya dema te baş be. Ji xwe îroj bi boneya 25 ê Mijdarê li seranserî herêmê meşên girseyî hatin lidarxistin. Tevlîbûna van meşan û em bêjin durişmên jinan peyamên jinan çawa bûn? Dem baş. Spas. Destpêkê de em spasiya ekîba Rojava dikin. Ev meheke ev hemle me dest pê kiriye. Roja 25 ê Mijdarê roja şideta ser jinê. Rojekî wek îro em tevahî cangoriyê azadiyê bîr tînin yê ku canê xwe kirin bedew, yê ku hêştin jin li ser lingê xwe bisekinin û hêştin ku jin bigihînin azadiyê. Ev hemle ev meheke me dest pê kiriye di rêya civîna re, di rêya daxaniya, di rêya semînera re. Îro ev hemle bi meşa li ser asta çar kantona bi yek meş bi dawî dibe îro. Lê ev dawîkirina îro di roja 25 ê Mijdarê de roja şidetê ye. Ev îro vê rojê em wek jin em xwe tê de dibînin destpêkê de Hudûdê jinê pir belî bûn, jin di malê de bû. Piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, şoreş li ser xwe sekinî. Di vê rojê de îro jina pir gav pêş de avêtin, ew koletî, ew ubûbetî hate derbaskirin. Lê di hin ciya de hin jin hene wê êşê dikişînin. Jinê got niha di deverê me yê bindest de mane êriş li ser jina tê çêkirin. Jin bi cûrbecûr vê êşê dikişînê. Jin ne bes di milê lêdana malê de êşê dikişînê, jin di milê îqtîsabê de dikişînê, jin di milê aborî de dikişînê, jin di her êlê de vê êşê dikişînê. Em wek jinên Kombînan Jinên Zenobya îro li Tebqayê ev meş dest pê kir. Em dengê xwe digihînin tevahî dinyayê, ge her jinek di ku derê de mabe, jinê ku bi dest mane, jinê ku kole mane, jinê ku di mala de mane, jinê ku negihîştine azadiyê, em dixwazin xwe bigihînin wê jinina jî û em wê jinina jî ji mal derînin. Belê. Birêz Xaliya te di axaftinê xwe de behs kir ku mehek hemleya we ji bo çalakiyên 25 ê Mijdarê berdewam in û bi meşa îroj bi dawî bû. Ji îro şûn ve têkoşîna li hemberî tundiya li ser jinê weke kombûna jinên Zenûbiya hûn ê çawa vê têkoşînê bimeşînin? Ev hemle bi meşê îro bi dawî dibe ema di alî rêxistina jin de bi dawî nabe. Em ê xwe bigihînin her jinina. Ji ber ku tekoşîna jinê bilind bûye. Tekoşîna jinê ne wek berê ye. Jinên ku xwe feda dikin, jinê ku xwe çepere de îro cebha de ci girtine, jinê ku di milê siyasî de ci girtine, jinê ku di qada de îro di milê aborî, siyasî, îqtîsadî di her êlê de jinê îro di tevahî dinyayê de di bin şîara jin jiyana azadî de jinê îro di tevahî dinyayê de xwe îspat kiriye. Ji ber ku ev tekoşîna me ye. Em bînin ê ku li hemberê DAIŞ'ê teqîna yekê çêkirî Arîn Mîrkan bû. Di Efrînê de Avesta Xabûr bû. Li Îranê Zeyneb Celîlan bû. Bi hezaran hevalên jin em kanin îro bi ziman bikin. Hevalên gog agir bi bedena xwe xistin wek ronahî, wek heval Brîtan xaççiya de avêtin. Em ê şopa vê şehîdina bişopînin. Got ji ber ku xwîna vê şehîdina li erdê nemînê, tekoşîn bilind bibe, jinê tevahî dinyayê de xwe ispat kiriye. Belê. Em ê li ser riya em ê li ser riya van bimeşin. Belê. Birêz Xaliya, hemleya we îroj bi dawî bû. Weke encamên vê hemleyê taybet li herêmên em bêjin rizgarkirî çawa bûn? Ev hemle 90% cihê xwe girtiye, ji ber ku îro di alanê rizgarkirî de em li kêlekê wê bîr nekin eded û teqelîdê civakê jî li kêlekê hene û ededê eşeîrî jî li vi derê hene. Ji ber ku li vi derê tevahî pêkhate bi hevdu re jiyan dikin ji mukewên erebî û ji mukewên kurdî di nav hevdu de ne. Eded û teqelîd ne wek hev din e ji ber ku heta niha em bibin heger îro jinên ereb, jinê ereb jî îro ew ast derbas kirine. Jinê ereb îro hew jî di qadê şer de ne, ew jî di nav hundirê saziya de cih girtine, di milê siyasî de cih girtine, di hundirê ehzaba de cih girtine ji ber ku tekoşînekî pir. mezin tê meşandin. Jinê ereb jî cîhanê de deng vedan di nav vê rêxistinê de. Lê em li kêlekê bîr nekin jî ev tekoşîna ku hîro jin dike û haqasa bilind bûye di dinyayê de deng vedaye. Felsefa Rêber Apo ye tekoşîna 45 sala derbas dibe. Yê ku îro haqasa sal di nav berê çar dîwara de ciyana xwe dayî, umrê xwe di nav çar dîwara de derbas dike, ji bo jinê ji koletiyê û ubûbetiyê derbas dike, jin jî tekoşîn dike. Ji ber ku keda seroketiyê jî em li erdê nexînin, em te keda seroketiyê jî pêş de here, em di ciyê xwe de namînin. Heger bi çi rê û rêbazî be, Rê û rêbazê tekoşîna jin jî pir in. Em ê berdewam bikin ji ber ku em xwe bigihînin her jina. Jinê ku di mal de jî mane. Niha ku ber ku jinê astengiya dikişînin. Ha qisa êriş li ser devera tên kirin. Êrişên ji aliyê Tirka de tên kirin, êrişê ji aliyê DAIŞ'ê de tên kirin, êrişên Ji aliyê Cebhet Nesra û Haqasa Fesaîl di vê alana de hatî çêkirin, ew tesîrê hîn hinekî li ser jina tê kirin, ji ber ku êrişên DAIŞ'ê pir pîs dest dirêjî li ser jina dikirin. Em dixwazin Birêz Xaliya ez dixwazim vê pirsê ji te bikim, ji xwe cudabûnek di çalakiyên vê salê yên 25 ê mijdarê de hebû ku mêr bi awayekî em bêjin zêde beşdarî van çalakiya bûn. Li herêmên em bêjin rizgarkirî tevlîbûna mêran ji van çalakiyan re çawa bû û hişmendiya wan heta çi astê hatiye guhertin û bi azadiya jinê re ne? Niha destpêkê ev tiştên li ser jinê dihatin axaftin ev jin ev gotin li hemberî yanî zilama li hemberî vê tiştî qebûl nedikirin. Bes ema hî sal ji ber ku îsal li tevahî dinya pê re bûye yanî deng veda dinyayê de. Îsal meşê taybet ji bo zilama jî hatî çêkirin. Civînê taybet ji bo zilama jî hatin çêkirin. Perwerdeyê cuda cuda ji bo zilama jî hatin çêkirin. Ê ew jî ketine ferqekê de yanî heger em dibên jin azad nebe civak azad nabe. Heger jin kole be civak jî kole ye. Heger jin em dibên civak tevahî ye. Heger jin carekê kole ye mêr deh cara kole ye. Yanî em niha em dibên di vir felsefa Rêber Apo de em bigihînin ciyanekî hevbeş di ciyên ewlekarî em tê de derbas bikin. Wan jî hinek tişt derbas kirine niha ne wek berê ne. Ji ber ku meşa ev meşa me yê tebqayê dawiyê hatî çêkirin tevahî meş mêr bû hew jî ketin ferqê de. Dibê em jî ne di vê ferqê de bin ku haqasa zulm û zordarî li ser jinê tê meşandin. Ji ber ku dîsa hew jî dibêjin. Divê em dibin eded û teqalîdê eşeyrî û civakî û malbatî her tiştik li kêlekê de hat meşandin. Hew jî dibin wê bandorê de bîn. Ji ber ku ev hemle demekî dirêj de ev mehek me derbas kir tê de hew jî ketine ferqê de yanî wan jî gav pêş de havêtine. Di hin ciya de yanî mayî em nikanin bibên 100% her tiştik derbas kirine. Di hin ciya de mayî em dixwazin di vê deminê pêşê me de em xwe bigihînin ew kesên ku di ciyê xwe de mane ew jî vê tiştî derbas bikin. Yanî em xwe bigihînin kesên kole di ciyê xwe de nemînin. Her kes bigihîne azadiya xwe, xwe azad bibîne dinyayê de, xwe îspat bike. Ji ber ku şîara me yê jin em van dikin, jin, jiyan, azadî û têkoşîna me bilind e, em ê şopa şehîda bişopînin. Belê gelek spas Xaliya Mihemed endama Kombûna Jinên Zenûbiya ya Tib Qabrê ya telîfonê tu beşdarî bultena me bû gelek spas ji bo beşdarbûna te.